Derfetên geştyariyê li bajarê Dîlokê heye. Lê baxçeya ajalan yanî baxçeya heywanatan gelek gelek bi nav û deng e. Ji ber ku di cîhanê de tenê sê baxçeyên ajalan hene ji yê Dîlokê meztir e. Yanî çaremîn e. Her wisa di Tirkiye de jî û di Rojhilata Navîn de jî baxçeya herî mezin Ev baxçe ye û her wisa di Ewropayê de jî duyemîn e. 324 cure heywan li vê derê ji ser li der û ziyaretvanên xwe re têne nîşandan. Çi jin, çi zarok, çi mêr, çi kalemêr her kes Tê vê derê û sêra van heywanan dike ku ev heywan ji parzemînên cuda cuda yê dinyayê hatine li vê derê pêşberê Entabiya. 324 cure li vê derê ye lê herê zêde ajalên heywanên yê dirinde balê dikişîne ser xwe ku ev şêr e, ku ev piling e, ku ev şepal e, ku ev hirç e. Zêde zêde xelkê ku hatine vê derê bala xwe dine ser van ajalan. Yani heywanên gelekî şêrîn, heywanên gelekî rengîn di nav vê baxçeya heywanatan de heye. Yek ji wan jî zurafa ye ku wiha serê xwe derxistiye li me dinihêre, nizam çi derdê wî heye. Şerm jî dike bi rastî dema ku kamerayê me yê Rûdawê dît wisa hinekî nîgeran e dibe gelo ez derkevime derva yan dernekevime derva. Hindekî wisa nîgeran e lê a li vir çêlikekî wî heye. Ê van heywanan jî, ê van ajalan jî tiştekî ecêb e ku di navbera seriyê wan ê mêjiyê wan û dilê wan de gelek gelek mesafekî zêde heye, du metre û nîv heye. Yanî heywanekî gelekî şêrîn e lê ji aliyê qam de bi qasê min avantaja wî tune ne. Kîjan heywan zêde bala te kêşa? Mesela Zêde kanguru bala me kişand. Puma zêde pala me bala me kişand. Çünkü ev heywanên nadîr in li her derê em nikarin van heywana bimînin. Erê. Erê. Em hê digerin wala çi teqlîd Tu tu zarokê te ne vejî. Merhaba. Serçava, Serçava. Navê İlknur ev ji Bandırma Serçava. Aha Bandırma ya Türkiye. Serçava tu kurmancı nî bûyî? Fam kir na na. Tu Tirkî Tirkî Bandırma ye. Erê. Adar, Hêlîn û Berfîn na na Berken. Navê Kurdî ne. Ev hemî diya wan Tirk e û bavê wan Kurd e. Mamosta hûn çend sal e zewcandî ne ez benî? 10 sal xelas kirin, 10 salê me. 10 sal. 10 salan de te tenê 5 kelime li ber Kurdî hîn kiriye li ber Valla maalesef. Erê ya. Yani 10 yılda sadece 5 kelime bi Kürtçe. İsal isal em ê dest bi zimanê Kurdî bikin dersa Kurdî ve herê dersa Kurdî. Kurs almaya gideceğim fakat Navenda Nûbihar em ê dest bi dersê Kurmancî bikin. Siheta te xweş zarokê Altı zarokê yıldır te çocuk olunca bu kadar oluyor. Yavere Ayhan bize nişan. Şimdi evet Berken eve Adar. Adar e. Adar, e, Helin, Helin Berken. Hêlîn hindekî li me çûye. Adar lo adar adar lo çûye el te çûye. Min çûye erê erê zarok te piçûkatiya min çûye. Berken jî nîvî nîvî. Berken jî wala nêrînê wî Kurd e. Lê awha tevger û liva wî Tirk e bi rastî. Avantaj û dezavantajê te çi ye yanî ku tu bûyî zavayê Tirkan? Wala me heta veke dezavantajek nedît. Ji xeynî zimanê me yanî hanî tabî diya wa Tirk e û nizanê bi Kurdî biştexile. Em jî zêde nizanin bi Kurdî biştexile. Te hîn Ji wê erê tenê kêmasiya me ev e yanî bi zimanê xwe zêde nikarin bipeyivin. Erê di aliyê xanima min yanî malbata xanima min ji aliyê Hani nêrîna we ser Kurda û Kurdayetiyê gelek baş e. Em jî gelek kêfxweş bûn bi naskirina wan. Ser çavê min bi xatir çok memnûn oldum. Allah'a emanet. Te tiştekî digotin vê dawiyê. Programa we takîp dikin. Zaf kêfa me ji programa we re tê. Herî zêde beşa kîja eciband? Ya Mêrdîn em li Mêrdîn jî jiyane ji wê Mêrdîn kêfa min jê re hat. Gelek spas mamoste ser çavê min. Di nav baxçeyê heywanatan de heywan û ajalên cûr bi cûr hene, lê herî zêde wek min got ya heywanên dirinde an jî mehr bala serlêdenan dikişînin. Herî zêde qelebalix li vê derê ye. A li vê derê jî hûn pîtonekî dibînin ku ev pîton kralê pîtonan heta 750 û heta ton û nîv belkî giraniya wî çêdibe dema ku mezin bû gewre bû. Ev mark ku carekî bi kesekî veda Di nav sê deqan de jehra wî li hemû laşê wê mirovê belav dibe û dikare hema di cî de wî mirovê bikuje jî. Python dîsa pîton e û welatê wî welatê wî wek ku me got Amerîkaya Başûr e. Her wisa a marekî ev hereket kir gelekî ew bêtevger e lê ev hereket dike niha hûn dibînin ku ez ji vî re tê gotin marê Misrê yê spî ku zêde ev li Çolan e, cam heye di navbera meriv de, lê dîsa jî ew heybeta wî mirov ditirsîne bi rastî. Serê xwe rakiriye. Were eva pîton ku jê re dibêjin pîtona zinarê ye. Gelekî pispor dibêjin ku zarokê xwe miheqeq bibin baxçeyên ajalan, bila bigerin, bila ajalan, bila heywanan bibînin, bila wan heyneyên tebîetê Yê di sirûştê bibînin ji ber ku di serê wan de ew nebe xofekî û tirsekî. Bêguman heger rêya we kete vê aliyê. Wê di nav baxçeyên ajalan de geriyan li bajarê Entabê. Bila di bîra we de be cihekî herê balkêşî ev dere cihê maran e. Gelek xanên dîrokî jî di nav bajarê Entabê de heye, dîrokê de heye lê belê Gumrukxan ku jê re dibêjin Gumrukxan gelekî cihekî navdar e ji ber ku Gumrukxan di sala 1878 de hatiye çêkirin û di vê xanê de ew kesên ku bi karê destkariyê re mijûl in sinetê xwe li vê derê kirine û gelekî berhemên hilberînên gelek muezzem derxistine pêşberî serlêderên xwe. Xanimekî Entabî li vir destkariyê dike. Berê ku behsa cihêz û mihêza dihate kirin her kesê digot wela em ê Yanî cihêzekî baş ancak ji destkariya Entabê peyda dibe, dîrokê peyda dibe. Ev ji tayûyê dikişîne. Ewil dikişîne wê destxetê çêdike û dûv re jî lê dihone. Belkî yanî bala zilaman nekişîne jî lê bala gelekî jinan kişandiye ku ev destkariya bajarê Entabê dema ku bûkek heriya malekî eger cihêzê wê destkariya Entabê yê dîrokê hebiya dihate xeberdan li ser vê yekê şîrove dikirana digotin wela filan kes Qîza xwe daye, qîza xwe şandiye filan cihê, maşallah cihêzê wê hemû Entab îşî. Xelkê Dîlokê gelekî sinetkar in, yanî sinetê xwe hez dikin. Di Bakur de cihê şahnaziyê ye ji bo wê destkarî û zineet û sineta dest e. Kuçe û kolanên bajarê Dîlokê Entabê jî wek yê bajarê Mêrdînê bi kevirê spî ne yanî spesîfîk karakterîstîk kevirê spî ye û her wisa sikakên wan wiha teng in jî wek ku hûn dibînin eva çi dikin vê derê. Merheba ji we re. Ji we re ecêb hatibe ev bi ku de dibin haziriya fitarî ye miheqeq hûn dibine ku derê vana? Firna. Hûn dibine firinê yanî. Ev çi ye bacanî ye? Oh bacanî Muhammed Cewar lê. Navê te çi ye? Muhammed. Muhammed simbêlê te jî hatiye wa tu bû mêr maşallah. Çima keniyê te? Maşallah li biriyê te binêre wa çi çêkiriye vê? Usta. Usta te çêkiriye te dibê firûnê ye? Yani li vê derê ev çand gelekî pêş de çûye firûncî hele hele ji bo vê yekê gelek xwe ji xaniman aciz dikin digo Bavo ema xanimê ku di xwe re nabînin xîret nakin xarina çêkin tepsiyekî çêdikin û pit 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 hindekî bacanê reş û bacanê sor û îsot û goşt li nav hev dixin ev biçeyne firûnê eva ji te re xarin çandekî ye ji Urfayê dest pê dike heta Edenê yanî çanda xarin şandina yê di firûnê ev e xortê Sirûcî xortê Entabê zêde nedime sekinandin bila hene firûna xwe geriyana min nav bajarê Entabê berdewam e. Li nav sûk û kolanên bajarê Dîlokê ez digerim, Gaziantepê digerim, ez ê we bibime ba yekê dîn. Yekê dîn. Yanî ne tenê dîn e. Ez ê we bibime ba camêrê bajarê Entabê yê herî zengîn ku bi milyaran perê wî heye. Li van deran pere, li her derê pere. Ha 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 li vir heye, li vir heye, li wê derê heye. Ji 300 dewletên cîhanê pere li vir kom kiriye. Yê beriya mîladê hene, yê piştê mîladê hene. Elhamdulillah. Lê hinek jî dînî yan na? Ya ene mecnûn. Ene mecnûn ya. Dibe ez perê nefret dikim. Yanî pere di heyata me de tu cihekî wî tune ne. Pere mirov xira dike. Dema ku Kesekî pere bibîne, hiş û aqilê wî serê wî diçe û şexsiyeta wî xesar dibîne. Ev perê perê Iraqê ye, dînar yê kevn e, yê Azerbaycan e, yê Ukrayna ye, yê Amerîka ye, yê Almanya ye. Tiştekî ecêb jî, we di heyata emrê xwe de qet tirşiya perê dîtibû yan na? Ah, tirşiya perê jî çêkiriye. Vallahi, vallahi hiç para. Eva pere Romanya ye. Şili. Tirşî ye. Bêra tirşî jê tê ye. Şili. Şili pere Kolombiya. pere Şili Kolombiya. Tirşî tir bêne Maldiva da. tirşî bîna sî bîna sîrê bîna sirkê Maldive va ad- ad- giravên Maldive yê Romanya. Ev hemû pere taybetiya wan ew e ku e, zû bi zû naşewitin, zû bi zû naqirmiçin, e, zû bi zû naşewitin. Lê binêre Allah! Yok gerçek ama. Tu tiştekî pê nabe li tirşiya xwe çi. O ya para kötüdür. Kekî esa tirşiya wa jî çêkiriye babo. Ya min digot min digot dînekî mîna wî tire li Entabê kesî jî biba. Ha, diya te Kurd e. Ya de te çay mebzan bî ez qet neçûma balê ez ê dîrek bihatama cem te. Ana Türkmen e. Ha Türkmen e bavê Türkmen e yani. Marxoy te Türkmen bû yanî. Erê ev ez kurmancım. Rehma heye mêrê te? Tabii. Mêrê te heye yan rehmet kiriye? Xwedê Xwedê emrekî dirêj bidê. Pekî Xelk nabêjin ev kurê te dîn biye, ev e çi pere ye to kiriye doyê aqasa muzekî çêkiriye. Yanî haqasa perê meriv hebe û meriv zengîn nebe ev çi mesele ye? İşte vêrî hez dike em çi bikin? Yanî ev meraqa wî yê peran ku aqasa top kiriye li vê derê. Tu jê re nabêjî kuro ka dev jê berde ev e dînî tiye ne? Ez nake, ez nebêjim. Lê hez dike vê bike bila. Wa diya wî jî dibêje lê ji ber ku kêfa wî ji 300 dewletan pere haniye li vir kom kiriye, yê beriya mîladê hene, yê piştê mîladê hene, nêzê çar tonan li vê derê pere kom kiriye û bi tevê malbata xwe ve li vê derê dergehê xwe vekiriye. Ji mêvanan re dibêje werin kerem kin bibînin. Ji ber ku ji peran nefret kiriye. Wisa ye ku wî pere xistiye tirşî, tirşiya peran çêkiriye. Di vê xelekê de jî em hatine dawiya bername xwe heta bernamekî din bi xêr û xweşiyê de bimînin. Her şad û bextewar bin wek vê grûba muzîkê.